Ji hevalekî nezan re. Ho hevalê ciwanmêr, kengî pisîk dibin şêr? Rista te ya pir ciwan pê xweş dibin dil û can. Vaye giha destê min, ew jî wekî ristê min. Tê de êrîş dibî me, lê nizanî ez kî me. Carek here berava, bela xwe bid perava. Latên bilind û mezin ev 1100 û hin. Her lê dixin çelq û pêl, lê di cî de dibin kêl. Xwe berdane peravê, qe guh nedin wê avê. Tu guh mede neyara, asin dişkî bi dara. Dîkên xerzan xwe dan hev, hê nebûye dema rev. Roja bibî tengasî, hemî dibin gamasî. Wê birevin ji meydan, naxwazin herin zindan. Sivik mebe weke wan, derman nabî ê nezan. Kurdan berê gotiye, bibîn pirsa pêşiya. Sê tişt hene bi dil êş, mirîşk û mêş û derwêş. Rast e dilê min têşî, lê nabim dîkê pêşî. Kundên serê şikêra nakevin şûna mêra. Ji pîsa re nabin ber, weke lîza zoma fer. Bîstê xwe min şandin xwê heta roja me jî bê. Xewna pûça hina dî wek daxwazên jina bî. Rast e îro dizûr in lê hê gelek li dûr in. Milet kî ye li cem te? Ev çi war e çi semt e? Li rojnaman binêre, kî pisîk e kî şêr e? Evên gernas û rêzan dijûn didane berzan. Em ji kesî natirsin, wer ji kesî napirsin. Çiqas xwe bikin wek şêr, paxer nabî weke zêr. Te xwestiye korûnim, weke kundan bixûnim. Ristên me bûne sêga, ev e bilûra berga. Me nas nekir kulê te, çi hate ber dilê te. Bi rastî ger bişênî, tê bersivê bibênî. Gelo dixwazî tevger yan jî divê bikî şer? Hê av nehate ser êş, çiman xwe wer didî pêş? Ristên te wek dir û zêr, lê di nav de serê mêr. Tiştê ku te nivîsî, weke cewher diîsî. Li cem min in xêzên te, nivîsar û rêzên te. Êrîş dibî ser Hemîd, çi dixwazî ji Reşîd? Xwe meke wek nezana, tu tif meke esmana. Tiştên pîs û kesnedî dibin bela li xwedî. Li nik min pir delalî, çiman wilo dinalî? Kengî av hate ser êş, divê hîngê herî pêş. Hevalê min ê hêja, guh mede van qerêja. Welat welatê me ye, meydan gelek fire ye. Ji dil bavê gir û kîn, dibî dostê cigerxwîn.